Bi saya qehremantî, fedekarî û xwîna şehîdan welat azad dibin. Ev dem û hemû demê we xweş bin guhdarên hêja û delal, guhdarên dengê Orkêşê. Em bi xelekeke nû ji bernameya Tîrêjên Azadiyê bi we re ne. Xeleka bernameya me ya vê heftiyê li ser jiyana Şehîd Xalid e. Nasnameya şehîd jî wiha ye, Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Nav û paşnav, Xalid Osman. Navê dayikê, Fatma. Navê bav, Milhim. Cih û dîroka ji dayikbûnê, Xezna, sala 1976 an. Dîroka tevlîbûnê 2012 an. Cih û dîroka şehadetê, Qamişlo, bîstê Nîsana 2021 an. Da ku em bêhtir li ser jiyana Şehîd Xalid nas bikin, me serdana malbata wî ku li bajarê Qamişloyê dikeve kir. Li ser zaroktiya Şehîd Xalid, dayika şehîd Wahşke Mîreya Orkêşê Fêm re axivî. Fatma diya Şehîd Xalid e û em Xalid li Farqînê çêbûwa û elhamdulillah biçûkayî ve û xwedê qenc bû bi hevalê xwe re, bi zaroka re, bi min re, bi me hemû kar gelekî qenc bû, hijmet kir bi şixulê xwe re, bi hevalê xwe re. Heta mezin bû jî û giha hevala jî û heta kelîka cem min jî çû wellahî. Xwedî kirinayê wellahî hemû tişt dibê çi me tî dibînî ez hemû yanî hingî qenc bû û hêja bû û bi şixulê xwe re bi hemû tiştî re hemû li gund bûn law. Hevalê xwe re eva hevalî ve hemû hemû miriyê serin wellahî. Ê xerîb gundiyê me cîranê me ê dora. Gundê dora me hemik. Erê welleh biçûkayî ve bi Xwedê dilê kesekî jê nema li heta mezin jî bû û bi hevalê xwe vir jî bi hevala re çi ereb çi kurd çi kî bi welleh bi hemika re bi Xwedê bi rastî dimeşî. Welleh Xwedê ji hevalê xwe re û ji min re û ji hemû kesî re ne diçirokê dilê kesekî jê bimênê. Erê welleh wava bi şixulê wilo destpêkê re jî got wilo kêfayî nehat paş wara 11 sala barê ne dima kir. Xwedî heme tu bê çi wilo bû. Tu bê qenc, tu bê bêl fara, tu bê kî bê kî bê ew rokê va yekî xerîb kûdirê ew rokê dilê kesekî jî nemaye. Yanî çi însanî sûretî dîtî. Xwedî ma civatê feqîr re diçû şixulê xwe û karê xwe û divegeriha malê. Ê camêrekî dihate dorî hevalek hatiba ne got dîk hatiba bi ahlê xwe re ba çi bi xerîba re. A a malbata xwe re jî elhamdulillah gelekî ew jî hemû jê razî ne. Ez biştexlim ez ê aniha kirî a nikarim. Bo ne qeciba ne hicm nekiriba zû li ber me diketim. Nikarim ser biştexlim. Erê wallah. Heta kelîka çû jî cem. Na na bi Xwedê ez çi dibêjim wallahî yanî ez halo halo na ez bi rastî diştexlim û tu bê qenc heme û şîr helal û bêl fereh û û bi hevala re û bi gundiya re û bi ehla re. Kî yanî ê li kar û ê li mal. Cîrana re. Yanî weke wîna ez bawer nakim ku ber yek însanekî Çi ereb, çi kurd, çi mesîhî rokê bêjin wela vî şexsîtîha ne li karê xwe, ne li gunda, ne li ser hadiza, ne li hemû devera. Mala xwe jî wela malê jî wilo. A a ji xwe diştexilî man weke gotî mal bû. Tu bê çi wilo bû ji xwe re em diştexilîn adî. Me dilê hev nedihişt. Ji kar dihat wilo betilî şev rokê li bû şev rokê li mal bû. Ka diya bikan. Kutama kurim vana. Ulu iştigaliya. Ka diya mikan. Vallahi bir zarok taşlı xwariya. Gona ka qed hak çay doktor tatiyani. Ben nikarim biştexelim ser heme tiştî wîna. Îma çi bîram keça xwedî şewata wî na daşter hemî tiştî. Ez nikarim biştexim xwedî heval nikarim biştexim. Xwedî feqîr û carke tenê çûn te çû ku dirî hingî çend rokî ma û ma vir bûn Qamişlo bû. Şevrokê rû bû şevrokê dihate malê nav zarokê xwe. Siba diçû. Cara tirbê pê nebû ew dihatin camê re hatin birin hevala ew dihate malê. Yanî em em hemû tiştî jê razî ne. Ji wa jî û ji hevalî wî jî. Erê wallah. Ji bîra me naçê ji ji qenciya wî, ji zimanê wî, ji bênferehiya wî. Ma zê çi bêjim kurê xwedî ji bîra me naçê heta ez saxim ji bîra min naçê. Çi ez Wala zarokê wî ne hemû ez li cem wan bûm ew em tev de malek bûn la. Ana ew li cem min bûn ez li cem wan bûm em çine ku malek bû. Kelîka me şî wilo me da Wallah rastî min got xalt got haya dî min got ez qurban Daha ji xwe hebî. Tu caran nedigotiye de. Subhanallah nefsa rojî gava xwe swar bû got ez qurban Xalid Daha ji xwe hebî quban. Gadî wala min haş xwe haya. Min got kî bê tu haş xwe hebî. Gadî tiştê Xwedê kiriye betal nabê. Tihara ew deh 11 sala bû. Sabahekê her sibehê yanî sibeha got çû roja dî dihat. Û çû devê pêr derketim heta tirbêla xwe jî swar bûwa. Îşte got quban tu haş xwe hebî. Gadî wala min haş xwe haya. Tiştê Xwedê kiriye betal nabê. Û ew bû. Ew dîtina min ji cem meşiya. Erê êvarî malê bû, li sibeha diçû û roja dî dihat. Na na bi Xwedê ne min ez ştexilî me. Bes min digoha me carî terê ku haşa min ser vaqa hezê. Na keça min wela weke gotî va. Me bîra mirina xwe dûr şer nebû û me nebîste ku şehîd jî ketiye. Em me nizanî bi ka ev kê ha hatiba kir. Ku yadê yadê min goha Me nebîst me jî ne telefona me jî dan û ne me zanîbû jî. Goya dê kerebe tiştek li gund çêbûwa em nida çiya. An hinek mirina an agir ketiye xaniyê hinek hata. Ez derketim. Wî bavkê biçûk bakire min derketim va welat Îsa min zanî ji rixê tara mala bavê te va. E hemika camê ra dîtibû me nedîtibû. Zilam nebû ez û zarokê wî bûn. Ez derketime me derî derve vekir heva Îsa me. Me dî camêrê gund sê ketine hewşê de. Birayê wî Fêsel xwe avête vê de. Ez ketim. Çiya? Ne me karîbûn biştexilin. Wela nizanim bê zexat birîndar bû nizanim. Û pîreka wî hemika baz da hatin. Ez li mal mal salonê ez ne karî bû. Aha bû keça mala. Got subhanallah ma ne her sibeh diçû. Ne ne eştexilî ne ew ştexilî. Zanî bû. Got ketiye xaniyê min ne yê kesekî Xwedê bike nekeve xaniyê kesekî dara. Wala elhamdulillah hemû tişt qenc. Em gelekî memnûn in. Elhamdulillah zarokî wê Tev de sax bin. Xwedê emrê wa dirêj kê. Ew ji weke bavê xwe henûr bin û lo qenc bin bi hevala re, bi diya xwe re, bi hemû kesî re em dixwazin ew ji weke bavê xwe qenc bin û bên fereh bin. Û li hemdê Xwedê zarokê wî jî heta anha jî Xwedê ew ji weke bavê xwe qenc in. Çi bê ew jî hicm dikin zarokî na wela. Ma em bê çi keça min elhamdulillah şikir ji Xwedê re. Serê me pê bilind e. Şehîd e elhamdulillah şikir. Şehîdekî şer nebû. Ez bi vê tenê biçekê ez adiştim. Niha şerekî giran re weke va dî. Ez bi vê tenê ez şewitandим. Şerê giran hebe, xarbana, teyare bana, erdê çi lev dabana. Şehîdiyê ku ji xafil de bikin hewar rastî zehmet e. Piştî ku ket min ewa digot ku me nedît heta ketiye li ba dewara Haritay diçin ku wa birîndar radê. Ha halê de telefona xwe kiribû vir de wa ji vir her vir dabû qelat. Dama ez ê çi bêjim? Şewitandin. Yan bê çi? Ji aliyê xwe ve hevjîna şehîd wiha behsa bîranîn û taybetmendiyên kesayeta şehîd Xalid kir. Navê Mîdya ye, hevjîna şehîd Xalid im. Xwedê naskirina me mala me Şamê bû û ew jî hate cem mala bavê xwe. Bavî di jin anîbûn hate cem wanakê û ez dîtim kêfa ji min re hat û kêfa min jê re hat. Ev e naskirina me ev bû. Û ez dihisim yanî tam ew dît kêfa min gilkî jê re hat û li min hijê kir. Ne ino bes yanî xelas ez yek wiha bes min hijê kir. Û ez dûvira ji Şamê ez hatime Qamişlo cemê. Û gelkî 20 salan bi hev re me. Gelkî cirayî xweş bû, tibî xweş bû, feqîr bû, hadi bû. Ne gelkî diştexilî yanî hadi bû. Beytûtî bû gelkî li mala xwe bû yanî û li qasî ne derdiket. Piştî bi salekê, piştî em Şamê hatin bi salekê ev şerê ha çêbû ku ez ê tevlî wa bim. Tevlî wa bû û elhamdulillah gelkî hij karê xwe dikir. Gelkî bi karê xwe re jî kê rast bû. Bi hevalê re xwe re rast bû. Gelkî hevalî hijê dikirin. Hezê nametiyê bû. Tevlî wa bû, ewla tevlî wa bû, ew birine hezê nametiyê û ji çend salek yanî fetreke gelkî baş li wê dê me. Xwedê feqîrtî bû pêşî elhamdulillah. Çi kar dikir? Seyareke wî pêşî hebû. Dûvre wedayê dinyayê gelkî xweş nebû. Dûvre çû Şamê. Em çû Şamê ber metama ber metamê bû. Çend sala ma ev wedayê ha nexweş bû dîsa vegera Şamê hate vê dê. Û elhamdulillah wedayê me piçikî baş bû. Wedayê me baş bû em vegerihan ev şoreşa ha çêbû dîsa yanî elhamdulillah baş bû wedayê me. Û tevlî wa bû. Em razî bûn bi wedayê xwe elhamdulillah. Yanî geleka digotiye de meselen Wedayê Qamişlo nexweş e yanî ev qalim çû devera wî digo na. Digo yanî yanî dewleta li ser navê min deynin ez naçim na derkevin ji bajarê xwe. Kêfayî nedihat inû derkevî. Digo ez hij gundê xwe dikim ez hij bajarê xwe dikim ez na derkevim. Ew lawê nakê her rokê li wir bû rokê li malê bû. Ji pêşî ve wilo bû. Rokê li wir bû rokê li malê bû. Roja li malê bû gelkî em kêfxweş bûn. Zarokî mebsût bûn pê re. Û roja ne li mal bû em Me zanîbû tiştek ji malê. Hez zarokê xwe dikir, gelkî henûn bû. Dihate malê ne derdiket û li qasî li mal bû. Di mal de bû. Kîfayî ji meselen hewşa wî dikir weke mezraa hewşa xwe xweş dikir, hij malê dikir. Gelkî ne derdiket. Xweş rojê me ez hesim kin bû, hesim yani ev 20 sal bûneke weke xewnekê. Yani rojê pê re hemil elhamdulillah xweş bû. Roja ne li malê bû em gelkî aciz bûn digot qey salek ne li malê û roja li malê bû kêfa me gelkî dihat. Zikrayetî hemû xweş bû. Hemû wilo diştexilî wilo ji dehem de diştexilî ştexaliyeke wilo henek diştexilî î mebsût bû adî bû wilo ji dehem de diştexilî ştexaliyayî xweş bû wilo kenêkî dihat î kenî nedihat. Gelkî zikrayetî xweş bûn me re. Yanî heta niha cîran serê digirîn. Yanî dev ji me berde. Yanî em dihesin heta niha hê di nav me de em nahesin çi bû. Dihesin yani çi tiştê ku em dilebitin em çi dikin di nav me de ye neçû. Eleqetê me digote min digot Husn to ke keçika min î ez jê biçûktir bûm heft sal e. Yanî min diamiland ino wilo. Yanî çi tiştê ku şêwir hebe ez pê dişêwirî. Ê ne min serê xwe nedike ez pê dişêwirî. Yanî digot min te xwedî kiriye digot biçûçik bû min te xwedî kiriye. Gelkî yanî min bi hev re mutefeq bûn mutefahim bûn. Xisiya wî hebû gelkî hebû. Bes tiştê hez dikir yanî wilo tiştekî wilo ez wilo nayêne bîra min. Erê yanî hewşa xwe kiribû ke mezrayê gilkî hiş şînkayî û hewşê dikir gilkî. Gilkî girêdayî bû bi malê ve. Gilkî kêfayî ji paqijiyê re dihat yanî hew ti qirşikek li erdê ve ne di raştiyê de nedihişt. Wil qasî behs nedikir ji me re. Digot ez nikarim behsa karê xwe li malê bikim zarok in biştexilin behsa karê xwe li mal nedikir. Kêm behs dikir behs nedikir gelkî. Gelekî ser hezê nametiyê gelekî 5-6 sala bêhtir me. Dûvre xuta bû Emn el-Hewacis bû ser hewacis e bes dihisa ino hezê nametî mala wî ye ew dihisa ew mala wî ye cî esasî ew der bû. Hevalê xwe yê kar çawa bû? Gelkî yanî hevalê kar ê ku bû hevaltî war dikir dihisa birayî wî ye. Gelkî hijwa dikir. Yanî tiştekî wilo ne dirê de yanî cemê nebû elhamdulillah. Gelkî baş bû. Gelkî hevalî jê razî bûn ji tibî razî bûn digot yanî me weke te nedîtine. Ceddî bû gelkî buwara. Gelkî buwara ceddî bû digot ez heneka buwar bikim ê gelkî ê pê de çin. Gelkî ceddî bû buwara bi karê xwe re yanî gelkî rast bû. Şexsiya wî hebû. Gelkî şexsiya wî hebû yanî meselen hemika hesab jê dikirin. Endamî nakê gelkî ew ke gotî îhtîramayî digirtin, qedrî digirtin. Baş bû yanî ji ware gelkî baş bû. Gelekî jî ber ketin ji ber ku ji ware gelkî baş bû. 11 sala me yanî emrek li wê dê kir bi ware elhamdulillah. Dewama wî weke xwe ma. Gelek şer çêdibûn endamê xwe dişiyande malê ew nedihate malê. Ew li şer dima ew nedihate malê. Digot ew digot her ne malê hişê we ji min nebê. Em pêr dişerin digot çawa digot tiştek nîne em baş in. Û di nav şer de bû digot fîşek ser serê me re çûn qezîfe li pêşiya me diketin digot tiştek nîne elhamdulillah em baş in. Na na nedihate malê. Heta şer xilas nebûba nedihate malê. Me digotiye erê me digotiye me digot were meselen zarokê te hûr in barê te giran e kesî te dîne digot ne ez jî weke hevalê xwe nedihate malê. Digot ez ji hevalê xwe ne çêtir ve ev qas weke min in ez jî kê ez ji wan ne çêtir im ez nayime malê. Tev de dişiyandina malê digot herin levdû bedlin meselen zarokê xwe bînin herin xwe rehet kin ew nedihate malê. Carkê çû min bi me me nehişt herê got wellah ez ê çim. Hevalê min tev de yê çin û ez jî zê çim. Em çiqa pêr diştexilîn digot wela tiştek nîne. Digot wellah em yanî nav ware çûn hem kelaş bûn li erdê û mirî bûn û şer hebû bes me digot ewe tiştek nîne ji bo hûn netirsin. Nedihişt em bitirsin. Dilê me rehet nedikir. Deh roja me. Ew car gelkî me bes wekî dî yanî çi şerê çêbûbane xwe nedide alî. Ji binî xwe nedide alî. Tirs nedikete dilî wî de. Çiqa me digotiye were mesela em tirsihên qezîfe hatine gundê me ehlê gund hemka baz da ew ji gund nederket. Û çiqa em diştexîn digot tiştekî ne. Talîm hatine malê gola qezîfe hatine me û em hem birîndar bûn. Negote me heta em hatine malê heta şer nema nû em pê hisan bûn û birîndar bûne. Ne ew cara qezîfe xwe ta avêtine gund birîndar bû na. Na elhamdulillah. Xeyirtibû bes em netihisan ino yanî wê çi. Em tihisan yanî çilo çilo tebîî xweş e hê xweştir bibû. Yanî me gelkî ne deqan ji ber ku yanî ez hisim piştî şehadetayî nema tiştek tê bîra min bes wê fetra talî gelkî xeyirtibû. Gelkî xeyirtibû ala tûl dey nedikir. Hadi bû ji mal nederdiket. Nedixwest em ji mal derkevin. Tebîî te newlo bû çima digo ez naxwazim û ji mal derkevin. Dixwest em li malê wê her wê fetra talî nedixwest em yanî kej me malê derkevê em cemê bin heme. Hadi bûbû dey nedikir nediştexilî mebsût bû mere gelkî. Roja ê şehe ê ê şehîd kevê berî şehîd kevê ez dihisim deqîqa şehîd ket. Ez dihisem dilê min gelkî lê da ser hevdu. Min digota zarê xwe ez dihisim gela biyê min dilebitê. Dilê min gelkî lê dê niza çime. Ka bidine me zê bavê we ştexilib. Min got ew ka bidine min nedane min telefon. Telefon nedane min. Piştî wê bi kêlîkekê ez em çûne hewşê û me karê xwe kir me dît qîj qîj hat. Ez dihisam doyê lehza got ino wilo dilê min gelkî lê da ez aciz bûm ez dihisim doyê lehzê de bû. Me jêr lê da telefon nevegerand. Me nizanîbû ino şehîd ketiye. Çiqa me lê da nevegerand. Dûvre elmê şehadetayî ji me re hat. Got ino ew deqîqa xwe ta got me jêr me lê da hingî şehîd ketibû. Wexta wilo li min hat hingî wê deqê de şehîd ketibû. Ew tişt tenê tê bîra min. Ew roj ew deqîqe tê bîra min tişkî dî ez dihisim nema tiştek tê bîra min. Elhamdulillah em şehadeta wî serbilind in. Ew min ne poşman elhamdulillah. Ez ji war dikim ez dibêjim bavê we çilo bû weke bavê xwe bin. Ez ala tûl ez dibêjim wa tiştê bavê we be ji bîra we neçin. Çilo bû wilo bin. Qenc min bînê çiqa alem jê razî ye. Heta niha va salek û dehê vî çêbû hê kesî ew ji bîr nekiriye hê wê weke wî kêlîka ku nû çûyî alem wî nas dike û alem derketiye û alem hicê dike dixwazim zarokê min jî kê weke bavê xwe bin. Ez ti carî nahêlim tiştî wî ji bîr kin ez ala tûl tênim bîra wan nake. Gelkî hij diya xwe dikir. Min ez ala tûl dibêjim wan nake gelkî hij diya xwe dikir. Di da de vê derî hem çûne pêşiya wî nake digo ka diya min. Digo ka diya me henek dikir me digo diya te ne li malê digo çûwe kû dê me digo na were valxênî ewlad da devê derî behsa diya xwe dikir gelkî hij diya xwe dikir pê ve girêdayî bû. Gelkî şikestim pê bes dû re ez pê ser bilind bûm elhamdulillah pê ez gelkî şikestim pê. Dû re ez ez li halkî bûm nehiştin ez xwe biqeherênim digo ji bo ev zaroka di urê te de em navî rakin xal ti carî ji bîra me neçê xal di ala tûl bi çi caran bêjin ino ew li bîra me ye. Yanî nedihiştin ez xwe biqeherim her ber dilê min çûn û dihatin. Her nedihiştin ez bigirîm ez biqeherim. Ji bo vê zarokê navê bavê wî rakim ez wî mezin kim weke bavî wî nake û ser şopayî hin inşallah. Ez dihisim tev de bavê xwe ye. Ez dihisim hê wilo biçûçke wilo tev de bavê xwe ye. Tev de tibeyê bavê xwe ye, tev de hereketê bavê xwe ne. Diya wî biçûkayî tê bîrayê dibêje tev de hereketê bavê wî ne. Ez piçkê xwe pê ji bîr dikim. Û em nahsin kêlîkê jî Xalid ji malê qut bû. Em dihsin ala tû di nav me de ye. Ew tiştê wî em serê rakirin em ser wê şopayî diçin. Bi vî rengî guhdarên hêja û delal, guhdarên dengê Orkêşê Fêm, em digihêjin dawiya xeleka xwe ji bernameya Tîrêjên Azadiyê. Em spasiya malbata Şehîd Xalid li ser van parvekirina dikin. Spas we temaşe û guhdar kir, heya xelekeke din her bimîn di nava xêr û xweşiyê de, dem baş.